Gotinekî pêşiya heye dibêje ku mezinê te tine be mezinekî ji xwe re bikire. Lê Efrîn gelek mezinê wê hebûn dîroka wê ji kevnar de nas dikirin. Lê ew dîroka ku kevnar weqa sal hatibû parastin bi saya gelê Efrînê rastî êrîşekî hovane hat. Di nava wê êrîşê de dîroka ku heyî li Efrînê dihat talankirin. Em ê di vê serpêhatiya malekê de dîroka ku li Efrînê heyî bi hev re nas bikin. Merheba ji we re em hîro bûne mêvanê malê we ez ji bernameyê serpêhatiya malekê. Sax bî berîgiya em dixwazin nanê berîgiya te nas bikin navî te çi ye û tu ji kîjan gundî? Navê min Zekî ye, em ji Çeqelan in. Serçava. Bavo navî te çi ye û ji kîjan gundî ne? Navê min Mihemed Ehmed Tarî, ez ji Çeqelê Ortê me. Ehla sehla. Sax bî. Ana wan cem te em pirsin mesela gundî we Çeqelo bi çi dihat naskirin? Ta gund diçondin tiştê xwe ge diçondin çi nediçond pembe diçondin bîston diçondin em diçûn bîston û me biref dikirin me diçondin me berkol dikirin me çi kor nedikir heca. Tu bi xwe diçûyî berkolê? Erê em xwe jî diçûn berkolê lê diçondin me berkol dikirin me biref dikirin me dikirin tûro dikirin mokînê dişondin hev qowîn hev xitî hev encûr hev tiştino gime diçondin. Lê pîvoz me diçondin. Jinê gund çi kar dikirin derveyî çandiniyê? Diçûn çûlê. Diçûn korî çûlê dikirin. Pişt gehîn em qîzik bîn em diçûn korî çûlê heta em motin cem bîn. Xweş em ji xwe me din jî me xwe çi kirin. Ji wê şindo cem neçûn çûlê. Şoxlî desta wek Jinik mesela daxê jin û qîz li hev kom dibûn te dikir? Yanî şî qenewî çew ten tena me dikir wela. Me cîzî xwe çê dikir, cîzî qîzo. Te çi qas cihêz ji xwe re hazir kir? Ê de wek 20 bolgî me hazir dikir, me ten tena hazir dikir. Me destmalê ewîlo hazir dikir. Lê hev tişto ge hebîye. Te çi qas destmal ji xwe re çêkirin? Destmalê ser desto me cêroy. Ama cam te bû ji te jî bipirsin. Hûn her dekî ji gundekî ne. Çeqelo zêdetir em bêjin wek milet adet teqelîdê wê tiştî ku pê dihat naskirin nav milet miletî Efrîn gide çi bû? Çeqelo gundekî kevnar e. Ê çeqelo şîn kirine em û malek din in. Paşa aile dûr mekin. Yani du malbat in, ne eşîre ne. Ne, ne eşîre ne. Em du malbat bîn. Bes wê malbato çûçik mo em mezin bîn heftê heştê mo. Em vatê milê têrî mezin bîn. Em me çeqelê şên kir. Paşê jî hinek dotin dûr me tûpîn yani hatin. De çeqelo bi dorê xwe pirine, çandinê xwe pire, deştê xwe fereye, zêtûn hene. Genim diçondin, ceh diçondin, goris diçondin, ê pir berê goris diçondin, goris diçondin. Yani hev tiştino me gidîn dil me re derbas bî. Û paşê êmen em ê me çîçkê mezin elhamdülillah. Emir dirêj be. Doga bi xwe hesîn li Fransa, li Fransa. Sê mexfer cem me tim mor gewrî ketin ew sê nixlo mexferê xwe tin gewrî ketin xwînê. Fransizo ne însan zêde rind bû. Bi xêr e Durgun ê me ye û pî min ceh diçûn Durgun. Dohê ceh bî firî dihatin bon sê çor şeva bo dikir yo kol bî yo pî yani hem sê çor di ez pid xwe dibirin nav girê didan di serê didan de digot bila cehî firî bixwin. Rûy diniştin nê digot kêl pê me heta ez pê me têr dixwin yani zolim bî. Yani milkî xelkê gi talan dikirin. Hikmet xwe. Me çi ko dod wan dibir. Ji me re nedî wan de Fransa dibir. Di dûro İngiliz di solê teqrîben yani ewa dibin wan. Di solê çêl çoro hot İngiliz rê çekirin pere didan milet. Yani milet şixulan didan. Yani İngiliz cem jî Fransa çêtir bû. Yani wana didî. Û paşê jî cema Yani deştê xwe pir bî, genim diçonde, cûtorî gi cût bî, êsin tune bî wê çawa. Doxê pale dibîn, pale dibîn mesela her du du sêk dibîn, ey xwe zengîn pir çondî. Pale digirtin, diçûn paliyê guher û mixelos kirin mesela me in yekî nîzîkê me, me diçû gû re ji xwe re dikin. Me digot wela em no em ê cîranê xwe çûn şûn xwe birin. Hewa xelos kirin yek dilî zî girt, do digot wela Behesî wî em wî jî xilas kir. Wî bi du şev û sê şev û çûlê wir hev dikirin li nav deşt gi didan hevde û giva hev ruha dikir dihatin. Yani me reqî sandiqî ku çi rinde hebû. Newakî nok nobî. Nok no virokî te cem te re tî dişolê bervî xwe dû xesolonê me dite. No na insan gayîrê ne insanê berê. Berê jî yak mesela holî xwe xweş e pere cem hene. Diçû dibû biro wila kem îş heqê heqî îş tine yani heqî êrvîn tine ebede. Dibû hoşta ro pênc wera du wera sê wera Binê teş toqê tî dibe tikê hînê toqê kê û keskê nizonibî. Toqê hero tu pênc ara di mere tine tu newînê pî de. Newînê pî de. Zanê? Êda we çoxe durumî ke paşê dûro dî balê ro goris dibû. Diçûn dîso goris diçinîn, dînon, dikuton, lîlbo dikirin. Yani xêr bêr pe bî nûk diçandin, cenîs diçandin, rûbon diçandin, ceh diçandin. Yani her bi Fransa. Yani me çoğayı sifi kıpır, sakır sifi düş, para tine para kuk tine. Nokno ne vekil ve çoğayı, nokno sani nokno başka ve çoğayı. Ve çoğayı ema hi kolked ma raz hebi, razê me jî gil dûr hev dibin, cem hev iskî hev. Kolkê me û birêk vo du birok bî, Mehmedê Tûrî, Mistefê Tûrî. Du dormerxê Tahtê hewre pir fere ye, mezin e, du jî qoling in e, bûn mezin bûn dor bind û mehserî dimiş çê kir. Da doxê dimiş işte me diçû gö bi hev re xore dikir. Me gö dû dû re bî rê î rezî her du ro sê ro yekî diçinî gö dimiş çê dikirin, bi hev re xore dikirin. Me gö li hev dinî wekî wekî ma wekî sê çû pênc ro em ser mehserê dibûn. Boranê di sê nexwe tê de lê dikir. Wê çiqas boran pir bû me boran nabû. Wena haribo no me çoğe pir dibî. Em paşê me pas hewand ez diçûm ber pês. Yani te karî şivantiyê jî kiriye. Erê me kiriye şeş sola me şivantî kir. Şev rol çûnê. Çiqas kerî te hebû? Wela sifta bizinê me niha bizin bî. Pêro pêro em me xizmetê kir dû bizin. Solekê berf borî pir borî wê çoğe ên tune bû. Şêst bizinî me mir simo. Ji ber sermê. Vijnê zor mirin. Paşê dîsa pir bî. Em biharê em li gund bîn. Em diçûn biharê me re derê şevînê çîçkê zû derê saet bin dihe dihe nîv dev yek em tên. Em dihatin dêka min Xwedê rehma xwe lê kir miriyê wekê sehnek dimisyona dikir ahoqa rûnî bi sor dikir no me dixwar çi tam bû çi xweş bû no çi lezet bû. Rû bi rû rû bi rû rû nav xwe rû dikir no dimis min dixwar. No dimis hevê ez ê cîkî nîv kîloyî bi zeytûn mêtûna bixwim. Û çoyê ho çoyê ev ê ho bi pîro min o yani sibe bi kosa ve ev yekê nîrû çê dike yeke dî çê dike ev no nebeno. Ez şo hez nakim. Bes dimis ge hevê ez ê rê kîlo dimis. Pir jî hez. Naka terbiye bûn em ê me pê çêbûn. Yani nakno işte wê çoxê wano bî û Naka te karî şivantiyê jî kiriye û te rûn rûnê eslî jî xwariye. Dengî te jî nexweş bû wê çaxê tu diçûyî şivantiyê. Digotin ê pir şivantî dikirin ya didan pîkê ya didan kilama ji xwe re. Me do pîkê min ogno ji bîr kirî me didoyê pîkê me hebû me didoyê. Yani hebe dîsa ez ê çîşkê ew bikim bes ne zêde yani bes hinek de hebî hewno rind elî ona ji me re tir bû. Ona ji me re tir bû. Baba em nako em dîsa cem anê û em jê pirsin nako te got em hêvarî daxê û rû diniştin. Mesela çîrok kesî ji we re çîrok digotin kesî temen mezin. Ez qiçkê xwe re şûra wil do me digot me rin ti dero îşte êwa bigire çêrnûk êr pişê de em hewl dide xeb tonê dixebû diçûn me çêrnûk ji qiçkê xwe re hewl dido. Diçû çik bî li hev de dixistin ti min digot were ke çêrnûka ji we re hewl dim û dixebû diçûn poşê çêrnûk hew. Me şîv û xwarinê we berê çê dikir ê bi nav û deng çi bûn? Ê gundî we pê dihat naskirin. Ê berê şorbî şiporek û bûyîn kofte bûyîn xawre bûyîn nîşid hono me dikirin. Me çi nedikir? Me şîvê hono giron dikirin. Eger mêvanek we bihato ji derî dûr ve we çi vêr hazir dikir? Cêr rizê dikir, me gêrmê rizê dikir, yexnî koslo dikir. Li dawetekê bo, li mîvanekî bo, li xwedênekê mirîkî bo me şîvok dikir. Şîvê giron me dikir. Te got te karî nav reza jî kiriye him ê baxça kiriye. Ne ne çetin bû li we him mal qiçka terbiye bikin û karî çolî jî bikin. Wê çoxê em nediçûn qiçkê me bîn em nediçûn. Ema wê çoxê em nediçûn. Me diçûn çil û biref dikir. Me diçû ji xwe re weke ew tire tîno. Ey malê bavkî min nêzîk bî me diçû tîno ji xwe re dixwar. Çilo digirt. Me tire tîno nêzîk bî wê çaxê. Wa mûnetê malê çi ro dikir? Mûnetê malê me bîberê tirşû ro dikir. Me çilo ro dikir, çiloyî girtî. Ê de ew tişto me ro dikir me kir çi ro kir? Mijî ro dikirin, hecî ro dikirin. Mostî kemandî me ro dikir. Te bi destî xwe çêdikir lê hin kesî. Destî xwe çêdikir wela. Eyno miş kesî nedibî. Yani bi karî kesî te qebûl nedikir. Dilî min nediçû destî kesî. Wela bi destî xwe. Çiqas lezetê wî tiştî hebû we mûnetê xwe bi xwe ji nav tiştî xwe berev dikir we danî çêdikir. Wela me tîne şite çêdikir. Ji nav wî xwe me çêdikir. Tezê di min jî hebîn, wê jî di min re xwe dikirin. Tezkê min ciwanik bîn. Şite min re xwe dikirin. Gundî we pir xweş bû. Da her kes gundî xwe pê xweş e. Çiqo nexweş be îme ber hudûd e. Hudûd ji me bo nêzîk e. Belê. Baba em dîsa em cem te te pir pir ew dîne hukm dîne ser hev re derbas bûne. Wê çaxê de mesela şebabê gund daxê wan li hev di kom dibûn we şevit xwe ço derbas dikirin. Wala malek li xerbî gund hebî Cî xwe bilind e. Em êvarê gelê kom dibîn û wê malê şebabê xwe jî hebî. Me dido pîkê em direqisîn heta saet dev yeko dev digiyo em belo dibîn. Eva yek. Paşê te got hunerbend dihatin. Li malekê yek girdî me kilam digotin. Li malekê rû diniştin em bir kilamê wî dina kilamê giran digot. Dido Hesenê Hanê mesela dido Dewişê Evdî vê kilma me gulê dino û ciyana me çend roj li hev rû diniştin îşte qison hebî, mîj hebî, keşk hebî, bostix hebî ejîrê hişk em dî dino. Keşk çi bû? Lezetkî wê hebî. Tirê çê dikirin. Şerbetê tirê. Or di tavê dikirin dikelandin. Berdon ser tepsiyê. Paşê eno mesxere dikirin, çi dikirin? Yekî digo Xeyo min çûçûn binî ewê ewik didin ser ewê reş dikir. Digot min em ekê çi ser çavê xwe çû kir tigê min. Lê belê îla merê jî destî xwe li binê dêş nizir tim ser çavê xwe kir tene dikir. Wê wê tiştî jî dilîstin. Weşê bi mirê wê çavê gi merî mezin hêlî ko tînan bi pêşkê dilîstin. Dî dinon meselen rê 20 hêlîn dî dinon her kesê xwe dinê. Li serê kedî şewîlno gide bire. Bêş li serê kênî şewîlno gide bêş dilîstin. Ha. Bêş dilîstin. Ha. Û ma tişt yani din de ço oğa jî hebû. Hukmî axa pir li ser we hebû. Wallahi oğê me rind bû, oğê me rind bû. Hakim tu hukum nakirin bes oğê buharê mesela Arif Hoca, Arifê Hemî Cemê bû. Xwedê rehma paya bî, mêr bû, camêr bû. Digot rûkşîr, me rûkşîr pez girt dikir me ji rû didû. Bî wî ro Ezîz Axayê pisma wî rû li me dikir wî jî. Mexferî cêşol cem me bû çaxa ne şirto bû cêş bû. Me rû dido wan jî. Hafij me û şerqî do gundî Hec Bilêl heye. Hafij gundî me wî do jî gem milkê wan e. Em pez me dibir û wan jî bi heya xwe bî lê Ezî birîn bî. Digot rûkşîr bide me do wan jî. Kelîsê me diçû pez dida Heyderê Ebdûrê digo Erendê digo ova me pezî xwedê ew din rûçî me dide wî jî. Yani eve bes ne zolim bî zîde ne rind bî. Rind bî. Her ev jî ev Derdor gundî we geli av tişt hebûn. Wela gundî me av tune. Çaxelê ji were bîr e, bîrê avdê. Bi serî ji der tune bî, gê diçûn giro. Gê diçûn, yani ji wê bîrê av dikişandin, av ji sol kê bî bi şev diçûn. Dêka min û bavkê min jî çûbûn. Û jinek jî bi xala eyd olmasa û bîrê werbî. Gê kirin stê dêka me, navê dêka me Ferîde bî, digotin Ferû. Bo Ferû tê vetî. Û Ferûtê vetê bîrê werkê dike zanê. Paşê jinik ji kûrê dewsê çar mitir kûrî bî yani. Çû li bine kel xêlû got olê xwelê hûna bavkê min Ehmed digotê got xwelê hû xwe min ge tişt hebin. Bavkê min got ez jî têm metre ez têm xeber dan got fenera hînan têpilîkî çêkirin mî lêkî xwe nayê şêqê dir xwe berdin. Kêndir berdanê di bin çangogê de hilkişandin tiştik nebî subhanallah. Got mekin istife Ferîdê got got ez tê venadim ev xwe tê werdim got mekin istife. Lawkî xwe bî navî xwe birî me nav lênan birî me. Bîrê Navê xwe bî nav lênan birî. Li ser navî bîrê kirin birîn. Nav lênan birîn yani bîrê werbî birîn ten nal tirafetî niştin. Ew jî wekî tirafetî. Belê. Yani hatiştina me dî av kêm bû. Em dişûn ro mekanî û pelotî gelî şiye me dişûn tîna. Gelî şiye ji qulbe û qulbeyê me ye. Me dişû ew jê tîna. Em milkî me jî gil wê geçê bû. Me dişû. Av wir nêzîk bû meyan kî rizqê wan. Bî ji nêzîk bû paşê jî Se'dî Cekmel ûstê gund hebî. Ro bî em belkî daha 15 20 mal bû. Ro bû ko vê Se'dî cê em çêkin. Ez hîn qiçik bûm. Ro bî hew Se'dî co çêkirin. Me 20 malo av jê dibir. Mezin e pir mezin e. Tê do dawetê bike. Pir mezin e. Wa zirîqa kirin çê yekî ji me vedin digotin Elî Qûsxe. Yuha zirîqa kir gi çê kir ew kir ew tije av bilê mişta av çê da dihat berdane. Wellehî çiqeş 20 malo dikir. Fikî mezin. Paşê her kes heyncî xwe hewşa do kulanî. Hem benî her kes xista xwe derket ê ê heyn ber malê de daw bû. Ew jî merî me da xwe dî guftû daw bû. Erê. Gundid Efrîn û Efrînê ve û him gundî we jî çiqas yanî xweş bûn hana daxê te bi çû de. Gundî me rûniştin jî xweştir tune. Me cokê min dîrektor kirî min cîmê bi dor diçûn me pembe diçûn Ehmed Xetî mixtarê Efrîn bî. Ji cîmê bî mixtarê Efrîn rûniştibî. Got Mihemed inti min wên? Got ana min çeqelî. Got xerîb çete? Min got ê. Le got işo her nomê endkun, işo her nomê endkun. Got min du rê nexlon malî çete xew. Got ez xew ez xew nikînî roba ma çi xwe xweş e. Ji ber bayî wê yanî. Kî xweş e min ceme ceme xêr e. Em bên malê loyê me melhafê gund girtî. Min birokî min jî li hewşê rûne. Mîdan Ekber û heta çûyet Entokê û çûyet Qisêr xwe tê. Pûş kişibû ji çûyet Gavler girtike rehmê te. Bokî xweş tê. Êvarê rûne çi odinê germ bê sek bokî nik tê tu pê nehesê tu diqerimî. Ez çûm çor sal li zir bê rûniştim. Jinek xedane êd bîn û vê xwe min ê em bi şav rûniştine me telefînê kir. Xema jî me telefîn min got em neyê got mîn min got Ebû Seîd ma got ehlên wesenên Ebû Seîd. Min got nam ser xêne rûniştine got ê. Min got hana bokî hênek tê me betonê girtine xwe xwe bîn ha min got me betonê girtine xwe. Yani rûniştik malî dinê gir. Ebû Seîd yaret yaret ene kend emkon yaret ene kend emkon. Erê wele rûniştine. Yani yek ji kêfa dilê xwe re kanî biçû rûnişto bes manî bayî wê hinek lê xweş e. Paşê berê ji Tirkiyê dihatin cem şîmalî gundî me, navînê me û çeqelî ji wir de tirbe ne. Ji Tirkiyê şixû mer dihat li bo derê cî çêkiribî û li çê dikir diketî dihat ew ê yoyla. Cem me pir yoyla ye gundê. Mafê gundî me çaye hemû jê ve jê te em hildikişin rê me çîçikê paşê gundî me ji wan afere cî xwarin de pir xweş tine xwe xweş e. Tu hez dikî tu lê rû. Nokra û nokra ew ez ê weste biçavê min Solê em hatine ki tu şev ene çê mogun di xewnê de û ene û zeytîna ene edîn dibî era dî sibey dîn dibî. Me em berhe em alimê mehbûs Bavo te pir tiştên xweş ji me re li ser gundî Çeqela gotin, te ji me re kir hesretek ku em jî rokê wê bi çava bibînin xwesê. İnşallah. Em noko we Zaten em ê wan cem teng. Wey tu sax bî. Wala 300 kîlo tir jî do. Wey tu sax bî. Wey helwanî gersona. Lê em ê nako yavaş yavaş derbaz demek ku êrîş bi ser Efrînê de hatinî di bîstî çelaya 2018 de wê demê til gund bûyî daxê balafir rabûnî û gund xistinî gund. Rewşê gund ket kîjan halî? Em li gund bûn. Gulê. Daxê teyare hatine rûyî îzaayê xistine. Çend makîne me hene, taksî, pîkop, salonê Seîd layî min. Min got yarim werin em orta li vira nikin rûne were qîza di me jî gî mamoste ne gênî xweşikî şîrîn ne rindik ne. Yarim min got werin bên wala işte girî min tenê Min got yarim werin bên û mîse bibin hela ber qenterê herin gundê kêlî bû meriyê me hene qenterê bû bona bibin herin. Me sê makîne tijî meşandin ez û pîrê neçûm. Me dew sê roj şiketê de xew kir. Wala dare dişixulin qezîfa davên me yek jî li gund pişê dîşkopî xwe ye hiqû qezîfa qernû re hundir. Ê hûn tebeqe bilind in narin. Da emrokê çûn du qezîfe li malê me ketin ê hewîn. Qulkirî dixêna derketî çû dera wê de sûrê ketî lê tu zirur nebî em viro ne tu zirur nebî besî qulkirî tu re dervê bûye. Poş malê loyê min jî li hafê malê me derketî û çû li sûrî wî ketî bi çi dono çûye. Yani parçeyê şozê dero jî min li hewşê dî. Em dev sê roj şiketê diman û kê serok komîn hat jinik bû. Got got wî jî bi derê. Me got xêr e. Got hêriş hat daxê ke tewra lê xistî şûn da paşê di ro didê ro didê wana hêriş kir. Hêriş kir milet li pîşê sikinî. Hendek huzur gul li pîşê sikinî û mila çarpan di lê xistin. Hîn yekî me jî jî birîn bû. Pîkovê lê min jî sor bî wê torî no wê pîkovê no bû. Yî ser jî soj bî wekî tongo bî. Doyorum min got bi taksiyê roke. Abu Celal bi taksiyê roke. Welê bo min teril ta ebi avo tongo ke çi ye? Bî nexweş ro dike. Ma ro bî avo lot gumîşê der. Hatin devê xwe dan ziyareta Şêx İskender me got sedî sed. Kê di vir de ye peke êlê xe. Sultan na. Hemberê zinarî şeqe çakî mekine ber qeftê de hene çak sib û lê pîşeyê digite min çak paşkî hona rê şeq kirine tir kine dişin direkt û dişin. Li wir jî tesûtê fîşek me. Hatin giştin pa çeqele jûrê ser zirtê her şî çî giştin îran. Tir bî sibe ez û pîrê robî çûn me xwe ber dîwaro re dîne em çûn mal. Tişkî malê me yanê wekî sedmitî jî malê me dûrî şiket. Em cîran pir tê dawî şiketê de. Wala em çûn me dişka bi veke bi kilîtê xwe hîna got vir de kilîtê dişka pê xewşê deregî pê. Me çû pencerê xwe vekirin sê odene. Me kopyê pencere jî vekir pencerê kopyê jî vekirin me got me nê xwe sê tare şöyle berî meşke. Em ke merîşkê me jî dewsê mirîşk me hebî. Min hewşê min pîvo şondine, min sîr şondine, min boqin şondine, min pênc xet xet şondine. Qîzek min li gund û çor lo min min her yekî xetê jê re şondine. Yorum hev te hev te hev te her keşî xwe bixwe. Heta min firîk firîkî dalim çond cej mirîşko re min çondî bû tê de me berdon me mirîşkê xwe berdon min got bixwe mala ji tije mirî ew fikir û min got wa helal bê bixwe. Me mirîşkê xwe berdon. Em çûyîn me kincê xwe kevn me ecelî. Hûn dew sê ro di şikefta de miletî gund we xwe we umûrî xwe çû danîn ser Me hev de. umûrî xwe me hino nîsk dibir, me hino birxur dibin, hino riz dibir, hino pir şorbî nîskê dikirin sibê. No jî me diçû ji firnê tînê. Paşî wê bi paş wê û bi derin me hatî ji xwe pê xwe kirî me do girî do girî me got ya Rebî hemû milet teslîmê te be. Tu erezê xwe bî. Em hatin me xwe ber dûr dê besûr dê heta em ji Tirkiyê van dibin em edev do gelê şê. Hûn bi meş we berî xwe do gelê şê. Pîrê bi. Me ferwê ferwekî me heye ferwe ecer min ro kir got me bi me bi. Him min got xwe tine ye xwe tine ye. Min got li ber çûye lê ez û tê ev rona min û te em ê xwe xwe şû ez ê bîne. Çeke ser piyê xwe wê jî çend tişta kurtik mirtik in me hevî me kirin tişta cumhur. Dest xew kir em em giştin hembera zêtîna min dar kevî me do girî do girî. Me gî vedone, me gî samot kirî, me ê min, ê qiloyî min, ê birokî min gib ser ew. Me do girî, do girî, me wî re bîya birko ji teslîm da. Me xwe berda gelê şê mokîne wek em bigihîştin ketaf. Min got min li vir dîne, mokîne got dîme, got op û malê min Efrîn e, tê here cem min. Min got yar min ez ji qiçikê xwe na telefîn Seîd kir, reqemê min me telefînê kir. Got bavo deha deqe de ez dê got li ku te min got em li ketexin. Got deha deqe de ez digihînim cem te. Bes daxê wan ji gund derketinî şer giştibû gund. Derdor gund çeqeli din. Neketibî gundî me. Negiştî çeqeli. Negiştî gundî. Bes hevala gund jê der. Dua çû ku Efrîn kitab çû. Emro nekin bide. Emro bî. Çiqa bi te çetin bû daxê te dî hêdima yan dijmineke xerîbeke ji dûr ve hat û ket nav milk û malê di Efrîn. Ko em dî bî dî bî. Em hatin 28 ro em di Efrîn man. 8 ro me li malê birokî min xew kir Ebû Henîf. Me şevkê çû malê qîzê lo qîzê xwelî min xew kir. Şevkê me çû malê Loyî loyî me malê Eloyî Ebû Henîf me çû li wir xew weyî li wir û lî safê wekî safê dijî li wir gundî me li wir xew. Em bî dew 5 roj em çûn malê xwekî vê me xew kir 28 roj êşî çû şevkê malê xwekî vê em bî em sibe de ro bîn. Yani we her carê li malkê xew dikir heya hûn tim bi wê hêvî bûn vegerin gund cok. Me got dibe em vegerin hevkî çû şer giran hevkî çû şer Em robî sibe de novî xwe zêne min got zêne bi jê nebîye xwe ko vê podizo xizo bend û tma min em podizo min got bi xwedê ekê em cem qeç got tu tirsî min got na we netirsî min got bes e ekê Wad'î milet çûbû li wê çoxê dew heşr elwir bî hîn hinek ji qermîn re jî ser do bî dew heşr sibe sibe bi duşî çor 5000 were tiştî bî Û Zeynep wellahî. Me em pêna hesin giraniyê we heye. Min got ekê em cam kir. Min ser kir perê min ê xelas. Ez ê torî pî perê min ê xelas. Pişî me dirêja min zî nêkê çû. Min got ekê here. Got tu tirsî min got na. Min got bes tê tê di îsfincikê û dibe tên û bulgîkî me de. Got tê bibe. Min got ez em Seîd bişînim. Em do ketin cem Seîd wana em cem hev dibe. Tarê ji hot li wê şevê li wû derê xist. Ne leylûnê me em pencere gî el'etim e. Me kî pencere gi di ronê gî avî bi sibê re em çûn Mehmûdiyê. Em sê şoroj bi me li wir xew kir û heval hatin got belê. Em derketin. Şevo reş bomboranê da em di basî terepsolî em hatin. Adnên jî direktor tiştî tişt me tiştî tişt kiribû. Ew jî kirziyê li hir kişî. Berî hûn derkevin mesela te dît te got 28 rû hûn li Efrîn de man. Wê çaxê wed'î milet gi çûbû. Wed'î milet wed'î milet ji Cizîrê de dihatin. Pir milet xweşkêf dibî û direqisîn û av dikirin û yanê digot quwetî tê ji me re. Digot quwetî tê. Deg orta ewne jî kî bîn çû bîn me nizan me nizan. Yani milet nedigot Efrîn kê bikeve. Tim her kes boê wê sîqetê bûn û Efrîn nakeve. Mal di kenarê Efrîn ro di nav erdo ro Çiqa mal xwe di hev re qul kirin. Efrîn nakeve. Îna alemê yî tê dor me xist. Ne ne Tirko tenê. Dew çorî, dew çoro derbe şixulî, dew çoro teyare sikinandin. Xêre ew Erdogan ket. Ji alemê vir me xist. Îna em li gund bîn. Ne wela mutimin Efrîn. Em dur em mutimin Efrîn. Tu teyare sikinî alemê yî tê dor me xist. Yani Tirka jî zirar pir dî wê çaxê. Zirar dî lê çi xwe dehş mirin, çi xwe hebû lê xelkê kuştin lê şûrû bî. Çi xwe ji wan nedimirin, jî dimirin. Boş em derketim sivir em gihîştin mexsefê ehlam. Dema nerî Duyê reşî nav êfîn li te dare lê dixin, hewinê lê dixin, metfeê lê dixin. Dema em kê biçin, em hilkiş li xwe dixin, destê xwe me kir lê. Me şev kir, kîmarê xew kir. Wela me derxê 5000 re da qiçko bigo hencir Cemîlê çadirikê bikirin hûn û werin hûr. Du direktorê me nem ser milet min de xew kir. Çûn hatin çadir 4000 kiribûn hûn hatin. Me girt ser ew xwe ke hene mesulûnê da xelkê çolnê me jî hebû hene direktora da xelkê lê loyê me Ebû Celan ji me qetî. Em zû kuduş me heta nedî. Bes Seîd em bi hev re bûn Lokman bi me re bû loyê me. Me paşê bî sibe em çûn me çûn li Tirfat xelkê şewitê. Xew min ew tatis me. Bû yarem em ji hudî dihatin em ê ketin hudî li ser gura hudî bi em ê xew bikin. Em hatin em gihîştin nav Aqîbê. Lawê me yek Libnanê koşê çû. Nav Aqîbê telefîn me kir. Got bavo û li ku ne? Min got em ê li ew ê li Aqîbê ne. Got wî ne Ehrezê cem bavkê Eyûb. Me telefînê kir. Min got reqemê min reqem da min me telefînê kir. Wela reqem to bile ro. Min got bavkê Eyûb em çêl dimerin. Dikê ne em çi bikin. Got werin ez ê we heftê du merî çi bikim. Min got bes şişe. Wela em çûn. Keçikê me şûn de nêvil rê fetîn hatin ew ê. Ez û pîrê û lay xokê min lay xwe şehîd ketibû. Yetim mobînê xwe 27 rûbî kilfetiyê Muhammed çi birî bî ew ê birî bî nebilê misteşfê keçik bî jû dihatin ew ji tev ez û wî hatin em çûn Nehrêzê. Ez û pîrê wî re çûn. Ê de fitirî ew ê. Paşê bî sibe keçik hatin em hatin ew ê. Bura Telqara heta hewş birin. Ew gulê xwe kêm û bînim me code. Yani tu pir geriyeyî heta tu giştî kampê. Na em rojê me gel wergirt em belkî du mal li ewra bîn me 27 milyon nan bi hev re dixwar. 32 milyon. Hicî sifrê tune birin. Paşê loy me Liqman hat biro Pesûsî ji wir jî hat biro kampê got çadira neêdin û gêdî. Telefîn min kir got bavo min çadirê ji te re hev çadir were tu li vira te rehetî xwe bî tu li rehetî xwe bî. Paşê tiştê me kirin solênê Seîd em nan viro. Em hatin viro vê çadiro. Me şev kir malê qîzê me hew kir li viro. Bir rodî jî me hat bene doğru kir çê kir. We bi destê xwe çê kir te û anê ve. Me çi doğru kir çê kir. Îde ew xwedî. Lewkî me jî işte Lubnanê 100,000 min re şandibî, merîkî me şûnê ji min re royê me piro pere danî. De paşê me çî me dû kirî, me çê kir, me hevalê jî dan me me re xwe re kirin. Evîne rê fere tune, kose tiştek tune. We ji nive geha cerdi de anî. Tegram çî meclîsê viro, bû xwe me. Got bîvarê roxoz jî. Cara jî, fere jî, kose jî gidî ginin te, teş jî gidî. Wela bi dema ji over û gid wa bi mîhman hat. Menê tê de nas kirine, ji me re nate, qedrê qîmetê don me. Îngî efîn me de nas dikir. Û işte Erdogan jî bêbext e. Erdogan însanetî xwe tune. Xêrek demîr ujdon hebû. Min cogê ser den kir dîsana. Min got Erdogan ber qulê çavê we bigire du kolik mil Çanakkale şehîd ketine. Me ber we de herb kir. Du kolik mil û derê ne. Yek opê bûfkî min e, yek jî kolkê min e. Min got li wê derê her du yekî jî ew ê gundî Xelîl dedê Ûsîkê got Mehmetê Tolî ser tûpê bî û ji behrê dovî lê xist got ha û bi tûpo gêndo gî bî porik û min çû birev kir û kir erdê. Êdî jî li wir wanî çû. Min got me şehîd berê diwarin çû tu qîm ji me dibê me dixin ecewî ey bêbext in ey zalim in. Demîr tune û tune. Tu çiqa li vi derê mayî ferq qana ber vi derê û Efrîn çiqas e? Nokno bî şeş sal herê işte mehê yekê şeş sal temam dibe. Yani taklît yê 5 sal nîv û hînenekî derbas bûye. Da yani doğam çere efîbin işte bir şer me dikevin. İstirixini şer me de. Mal milkê me başına me zikri me. Em bi kêf bûn. Rind bîşe me durumê me Direktorê min kerî heşt şêst hefta da direktor tune bû cem min kerî. Em pê de eşên, umûrê xwe me dimeşand, em xweş bûn, kêf bûn. Xelkê em nas kirin, me xelk nas kir. Yani eleqetê me bi xelkê re pir pir nehîne. Tu kê dixwe? Vê sibehê şikata dûr çî fitilî o cem min. Hela sehla. Xêr e, bofkê gînde tişt nîsk nûk dikirin ticabî me pê gînde. Dihatin cem me jê re dibir bazarê Efrînê ê Cendrîsê hinek me dibir jê re gund. Wena bîna bû. Ehmed me Ebdû cokê dî min got tu lê got lê Hemedê me malê Eşe lo min got min got mehbûbê ev in na çiqo borî disko nûko cûrbon disko me ji we re kişandin. Min got mehbûbê ev in. Wer vê ser re dişî fitîlo cem me ser min got ji tirxuratin. Yani mesela ono bî. Denogno jî li viro işte çi deng. Tiştî dêle viderên bisebrin çi ye? Tiştî dêle em bisebrin viro sebir min re çê dibe midûr xwe çodire û gî kirî xidire. Ev nogno sakin. Epê tesele dibim. Wanekî movdim o de pîj min re tînê berdê ez ji xwe dîst lê dikim. Yani bi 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 ew ki bêşek em ov didin. Êg em neçin jî ekê sebrê xwe biçû dide. Ez ê bibacim. Ya neçîm ez ê bibacim. Bênê te pê vedibe bûyê çandinê. Bênê me vê çîzekin û vedibe te em jê dixwin û bo mî me birev kir kundir me jî kir me kirî exne û kê bixwin em ê nî ji we re dînin. Ey saet xoş saet bê. Wala sela. Ey saxî. Eger tu hîro mesela em bêjin hûn kê dakevin herin Efrîn tê berî giyo çi bikî? Ez? Wala doxe çim giştim mentîqê ez ê doyem berî dur kadnî bikim ez ê wê xwe moç kim. Ez ê wê xwe moç kim. Ez ê çi bikim? Efrîn ji bîrê me nor. Gundê me ji bîrê me nor. Newzêtînê me ji bîrê me nor. Milkê me ji malê me nor. Pênc hewş milk min min xurdi. Pênc hewş min şîne wê gitin ji tişt me işte. Gibirin tiştê me giçû. Gosked me boqirî pir bû. Rokêd min nebirin gidon min. Anê qale nabe. Û ez ê qelo bim. Ne gê bofkî min bê. Bêkom min dikirîn işte. Heme çok. Ev keskahiya ku di nava kampan de heyî weke bêhnvedana ya gela Efrînê ye, da ku heya vegerin ser axa welatê xwe, bêhnê xwe bi vê çandiniyê derdixin. Em jî bi vê awayî digihêjin dawiya vê serpêhatiya malekê heya serpêhatiyekî din hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.